Lamedê xwediyên dukandarên Culubergên Kurdî difroşin îdia dikin ku polîsên ewlehiya Amedê li ser firotina şal û şepkan zordarî derdixe. Dukandar dibêjin polîs bi vê rengî keyfî li ser firotina şal û şepkan dixwazin astengî derxînin. Lêbelê li hember zordariyên polîsan firotina şal û şepikên Kurdî dîsa jî wê bidome. Sıra nizanim teki egem Kurdun diye jiboy wiye ki hani hemû tiştê me biye yani qedexe yani ne cilû berektene. Yani daha em dîna em nikarin em tiştekî baxifin. û em ew bikin yani çi qazî qedexe bezî me tiştekî sûçî nekiriye. Em küncü em dîsa bidrûn û de mileta me zê en henkî di nava millet henkî tirse yani. Ez bawer me vana derbas bin hêdî. Li gor welatiyên Amedê jî dixwazin kultura Kurdan ji holê rakin lê bi qedexeya firotin û kirîna li ser Culubergên Kurdan nikarin desthilatdar bibin. ولا يصاغ بيجي يعمل خودكن مثلا كلتورا مي ويا جل كي صالي بريجي هاتنن تدي انا جيل خودكن بي اما يصاغ بويه ام دي صال خودكن ام جوان حزكن ام خودكن يعني Berên Hacı di dema Newrozê de biryarekî wisa ji aliyê hikûmeta AKP ve hatibû sendin. Lê niha dukandar dibêjin ji aliyê polîsên ewlehiya Amedê ve astengî tê derxistin. Lê walîtiya Amedê jî di daxuyaniyekî nivîskî de got ku qedexeyekî bi vê rengî ji aliyê wan ve nehatiye danîn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.